Edlayê we ra xwişk û birayê min eşîren, şikir navê Îsa ra. Xwedana te ev mecal dide em dîsa xebera Xwedê îro dibên. Îro Xwedan gele tiştî de vê rêyê de me hîn dike, şîret dike û vê rêyê ve me dibe heta em hêwî nêzîk de nas bikin. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min eşîren. Ez ê çend ciya xebera Xwedê bixwînim, bira daha Xwedê ser me be. Heta em vê xebe em vê rê de te diçin nas bikin efrandarê xwe, zanibin xwestina wî emrê me de çi ye. Çimkî xebera Xwedê ya te em dixwînin lê kiriye ya te gelek cara û bi gelek cûra Xwedê pêş de pê pê pêxembera kal bavêt me re xeber daye. Lê van rojê xilaziyê de pê kurê xwe me re xeber da û îro xeber dide jî. Lazim e ez tu dengê wî bibên. Dengê Îsa bibên, çimkî em eyan tê de te dixwînin lê kiriye. Heta ew ber derê sekiniyê ber derî û derî dixe. Her kes ya te dengê wî bibê û derî veke ew ê bikeve hindir. Îro dengê wî gelo xwişk û birayê çîrin gelekî şîrin e. Dengê wî gelekî meriv bibê. Heta meriv nava xema de ye diqeme dengê wî nas neke. Yan jî dengê wî qebûl neke. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min e şîrin. Ez ê xebera Xwedê cikî bixwînim ewa lêkiriya Iyanna serê şeşa xeberê sîsisya da Iyanna serê şeşa xeberê sîsisya awa lêkiriya Îsa xeberana gotan. Çimkî ew nanê Xwedê dide ew e ku ji ezmên tê xarê û jînê dide dinyayê. Wan lê vegerand û gotinê, Em xulam, te her gav wî nanî bide me. Îsa wan re got, Ez im nanê jînê. Her kesê ku bê cem min, ew qet birçî nabe û her kesê ku min bihar bike, tu car tî nabe. Xwişk û birayêt min e şîrin em xebera Xwedêya te vira dixwînin, lê kiriye bûna wê nanî. Îsa xaxa got, Ev xeberana her kesê kê bê cem min ew qet birçî nabe û her kesê ku min bihar bike tu car tî nabe. Em vê dinê de te me jîtiye, em bûyna xwe de me Xwedê nas nekiriye. Me vê dinê de geriyaye şabûn, tiştêt wedelû de yan hebûnkê yan tiştêt mayîn de Û gelo xwişk û birayê çîren her me yeka te vê dinê de em dijîn, em difikirin diqe me vî tiştî de be şabûn. Û kengê em qazinc dikin derbas dibe du meh e sê meh e em divîna te ew şabûn diçe û vê dinê de misa bûne. Çimkî bi Adam Xwedan xuliqandibû û her tişt dabûê de. Ew nava wê cinetê de bû, nava haziriya Xwedê de bû. Lê kengê Adam gurra Xwedê nekir, gurra mîrê cin kir, ewî haziriya Xwedê hinda kir. Ew jîn hinda kir û Xwedê lê derxist ji wê cinetê. Gelo xwişk û birayê çîran û heta roja îro meriv îro digere, çimkî ew bi tiştê weda nîne heta meriv bikaribe şabûna rihê xwe bistîne. Îro şikir be navê Xwedan re û em xebera Xwedê heta dixwînin vira Îsa xwe xwe dibêje ev xeberana her kesê ku bê cem min ew ê birçî nebe û her kesê ku min bihar bike tu car tîne tî nebe. Xwişk û birayêt min bira daha Xwedê ser me be çimkî ew cî nava dilê me de tenê Îsa dikare kengê Îsa tê emrê me de Îsa tê dilê me de em dikarin ew şabûnê bivînin. Ew jîn tê nava me de. Bonawra çawa êdî hate gotinê ew ber derê dilê her yekê sekiniye derî dixe. Xudan îro nek dixwaza te em tenê bona wî bibên tene em îro herin civînê yan xebera wî bibên ewana lazim in. Îro Xudan dixwaze dilê min û dilê te de bijî. Xudan dixwaze te îro bide ew şabûna ezmana kîjan ew ev dinya nikare bide. Çimkî ev tiştê dinyayê de çi hene îro yê xirab meriva xapandiyê û çawa nêzîkî Îsa bû jî. Got heger tu bi serê xwe ber min daynî ev ez ev rewşa dinê ez ê giştî bidime te. Lê Xudan Îsa got dûrê min nehere cino çimkî nivîsare tenê serê xwe ber Xudan dayne û tenê wî bihebîne. Xwişk û birayêt min, çimkî îro Xudan me re vekiriye jî Îsa Kurê Xwedê hate ew e nanê jînê. Ew emrê hate Îsa anî, hate em xebera Xwedê dixwînin cîkî mayîn awa lê kiriye, serê şeşa yana xeberê çilî awa lê kiriye. Çimkî xwestina Bavê min ew e, wekî her kesê ku kur bibîne û wî wî bihar bike, jîna wî heta hetayî hebe. Xwişk û birayê min, xwestina Bavê çi ye? Her kes ya te bihariya xwe Îsa bîne, yê kur dibîne û bihariya xwe wî bîne, jîna wî heta hetayî hebe. Çimkî xebera Xwedê em dixwînin heta maşê guna mirin e, lê pêşkêşa Xwedê jîna heta heta ye. Meriv ser vê topa dinê dijî heftê yan bi qewat 80 sal. Ew jî gelo xwişk û birayê çîrin gelek bi xema, heta her tiştî de bi êşa nexweşî, lê Xwedan îro kurê xwe şande ser vê dinê, heta riya emir me re veke. Riya rastiyê me re veke, Îsa xwe xwe got, Ez im rê, rastî û jîn. Pê min tenê yek dikare bê cem Bavê. Û xwişk û birayê çîna te em xebera Xwedê dixwînin, xebera Xwedê ya te em dixwînin şagirtê wî awa lê dikin. Heta jîn eyan bû, jîn eyan bû me ew dît. Û ez we re dinivîsim lê dike hata şabûna we temam be. Ew şabûna hata Xudan dide, kengê kengê me re rastiya Xwedê vedibe, hata Îsa hatiye ser vê topa dinê, hate ser vê dinê, hata rastiya xwe me re veke. Çimkî Xudan dilê kê de ye, jîna wî heye. Em xebera Xwedê hata dixwînin, Îsa lêkiriye, ewa lêkiriye iyana pêşin, Serê pênca yana pêşin serê pênca xeberê daha awa lê kiriye yana pêşin serê pênca xeberê daha. Yê ku bihariya xwe kurê Xadê tîne nava wî de ew şadetî heye. Yê ku bihariya xwe Xadê nayne ew Xadê derew derdixe. Çimkî bihariya xwe wê şadetiyê nayne ya ku Xwedê bona kurê xwe şadetî da. Û ew şadetî ku Xwedê û ew e şadetî ku Xwedê jîna hetahetayî da me û ew jîn nava kurê wî de ye. Kur dilê kê de ye, jîna wî heye, lê kurê Xwedê dilê kê de tine, jîna wî tine. Xwişk û birayê min e şîren, bira daha Xwedê ser me be. Ew şadetî xaxa Xwedê bona kurê xwe da. Hata ew şadetîk em zanin, hata dengên kengê Îsa ji avê rabû hate nuxmandinê pê avê û dengek ji ezmên hat, hata ew e kurê min ê delal, guhdariya wî bikin û lêkiriya te min wî begem kiriyê. Xwişk û birayê min e şîrin bira daha Xwedê ser me be. Bira Xudan qewat ke me, em xebera Xwedê ya te vira dixwînin, vira awa lê kiriye û ew ew şade ku Xwedê jîna heta hetayê da me û ew jîn nava kurê wî de ye. Jîna nava kurê wî de ye û kur dilê kê de ye, jîna wî heye. Kur dilê kê de tine, jîna wî tine. Xwişk û birayê min e şîran, eva ne ew jîna kîjan em îro dijîn ser vê dinê, heye ew jîn hata Îsa bona me hazir kiriye, hata Îsa ye jîna heta hetayê, hata me bi Adam hinda kir ew xilasbûna xwe û bi Îsa Mesîh Xudan dîsa dixwaze me re vegerîne. Em xebera Xwedê em gelek ca dixwînin û ser vê dinê ja te meriv dijî, wadetê meriv dihile û vê dinê diçe. Vê dinê diçe, lê axiretê de ku derê wê meriv emrê xwe derbas ke ev e pirs. Nava heta hetayê xilasbûnê de, nava şabûna Xwedê de yan nava agirê heta hetayê. Gele meriv. Gelek cara jî nafikirin heta ku derê be wê emrê wan. Çimkî gelek cara yê xirab isa fikrê meriva dadaye û dibêjin em bixwin vexwin çimkî em ê sibê bimirin. Lê pey mirinê re merivê ku emrê xwe derbas ke ev e pirs. Îro lazim e ez û tu xem bikin bona xilasbûna rêyê xwe. Îro bifikirin çimkî ev dinya wê derbas be û lê kiriye çi feyda te ez temamiya dinyayê qazinc kim lê nefsa xwe emrê xwe hinda kim. Îro bona wira Xudan xebera xwe me re hiştiyê, Xudan îro rastiya xwe me re vekiriye, hata ez û tu nava Îsa de bin, hata Kurê wî Îsa nava dilê me de bijî. Bona wira ew derê ber derê dilê her yekê sekiniye derî dixe. Îro dixwaze bikeve emrê te de, dilê te de û ev şixula Xudan hata dikare bike, tu kes, tu merivek nikare bike. Hûn ewra bira daha Xwedê ser me be. Em îro bivînin em mala xwe ser çi çêdikin, ser kêvir, ser Îsa Mesîh yan ser xaliyê çêdikin. Nek ew ê Îsa got gazê min dikin Xudan, Xudan ew ê xilas bin. Lê kê qerara Bavê min ê esmana bîne sêrî. Qerara Bav çi ye? Ew ê bona kurê xwe şehadetî da, hata kurê bona kurê xwe û got, hata jî nava kurê wî de ye. Û kur dilê kê de ye jîna wî heye, kur dilê kê de ye xilasbûna wî heye, şabûna wî heye, lê kur dilê kê de tine ye xilasbûna wî, jîna wî tine ye. Bira daha Xwedê ser me be, xûşk û birayt me. Emrê her yekê da te Îsa eyan bûye. Ew rind zane diqeme çetnayî, tengasî ne, lê ew şa dibe, gumana wî ser Xudan e, ew zana te pê Îsa xilasbûyî ye. Em xebera Xweda te dixwînin, ata Îsa ji me çi xilas kiriye? Em dixwînin Îbranî serê du da xeberê çarda da. Îbranî serê du da xeberê çarda awa lê kiriye. Çawa zar û xûn û goşt in, Îsa xaxa jî bû mîna wan, kete binyata merivayî, wekî bi wî avayî pê mirina xwe, yê ku hukimê wî ser mirinê heye, hinda ke awa gotî mîrê cin, û yêd ku temamiya emrê xwe da hêsîrê tirsa mirinê bûn, xilas ke. Xwişk û birayêd min eşîren, Îsa xaxa jî kete dilqê însên, bû mîna meriva û çawa em dixwînin vira Îsa xaxa jî bû mîna wan, bû mîna meriva û kete binyata merivayî ça lêkiriye wekî bi wî awayî pê mirina xwe yê ku hukmê wî ser mirinê heye Hinda kawa gotî Mîrê Cem, ew roja sisya ji miriya rabû xwişk û birayê min eşîran û milê bavê rastê rûniştiyê bona me şadetiyê dide lava nevçêtiyê dike û em xebera Xwedê dixwînin hata tirsa mirinê ser me bû lê Îsa hat emrê me da ewî rastiya xwe me re vekir. Îro xwişk û birayt min eşîrin, ew merivê dewletiya te tu bipirsî, kengê pirs tê wadê dî ij vê dinê here axiretê, meriv ditirse, wê hemû hebûnka xwe jî bide hata nexweş dikeve, hata tenê xilas be. Lê ew merivê pê Xudan dewletî ye, ew mirinê natirse. Ew zanata nava emrê wî de Îsa ye, Xudan e emrê wî de, zanata jîna wî hetahetayî heye. Çimkî ewî bahariya xwe Îsa aniyê, bahariya xwe Kurê Xwedê aniyê, kî ji nava miryar re bûye û ezmana ye û ew cî hazir kiriye. Îsa got, Ez ê herim cî hazir kim bona we û ez ê bên we bivim wê derê ku derê ez ê bim. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayt min eşîren. Bira Xwedan qewat ke û rastiya xwe me re hê kûr veke. Hate ev rastiya Xwedê em zanin jî nava evê dinê danîne. Nava hebûnkê ev tiştê wadelû da û gelek cara meriv digere vê dinê da. Hate pê wan tişta şa be pê difikre wê de ye jîn lê cin geleka se xapandiyê lê nizana te jîn nava Îsa Mesî de ye nava xebera wî de ye kur dilê kê de ye Îsa dilê kê de ye jîna wî heye lê Îsa dilê kê de tine jîna wî tine bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min eşîran. Em xebera Xwedê cîkî mayîn jî heta dixwînin. Ewa lê kiriye Korintiya duda serê çara. Korintiya duda serê çara xeberê sisiya de awa lê kiriye. Lê heger ew mizginya ku em didin veşartî ye jî, ew li ber hindabûya veşartî ye. Mîrê vê dinyayê neheq, şeveraşa kora aniyê ser famê nebihara. Wekî ronaya mizginya rûmeta Mesîh nede ser wan ya ku sûretê Xwedê ye. Em ne ku Xwe danasîn dikin, lê Îsa Mesîh çawa Xwedan û Xwe jî çawa xulamêt we bona Îsa. Wî Xwedê ku got, Bira ji tariyê ronayî derê, wî xaxa dilê me de şewq da, wek em rûmeta Xwedê nas kin bi wê şewqa ku ji rûyê Mesîh dertê. Şikir be navê Xudan re, xwişk û birayt min e şîren, kîjan îro di bê xebera Xwedê. Îro lazim em bifikirin, çawa em vira dixwînin. Lê heger ew mizginî vira lêkiriye ku em didin veşartî ye jî, ew li ber hindabûya veşartî ye. Em zaneta yê xirab îro dadaye ber meriva vê dinyayê, hata meriv rastiyê mizginiyê qebûl neke. Lê şikir navê Xudan re, hata Îsa şewq daye dilê me de, ewî me re rastiya xwe vekiriye ronaya xwe û me xwe gunekar dît ber Xudan û Xudan emrê me gihastiye û Xudan şabûna xwe aniyê emrê me de. Xwişk û birayt min e şîren, bira daha Xwedê ser me be. Hata em îro pê vê dinyayê neyne xapandinê, pê tiştêt wedelû neyne xapandinê, Xudan îro her tiştî jî dide me, pêşê divê padşatiya ezmana bigerin û tiştêt mayîn wê we re bêne dayînê. Kengê em padşatiya wî digerin û rastiya wî digerin xwişk û birayt min eşîrin, Xwedê tiştêt mayîn jî dide. Xudan zarokê xwe tu car nayêle, lê îro pirse hate ez û tu nebe û jîna hetahetayê tevî wî wedelûd em bigoyzin. Lê meriv vê axiretê dîsa dikare vê dinê de yole here, lê wê dinê de wê çawa ku derê derbas ke emrê xwe ev e pirs ki xwişk û birayt min. Bira Xudan qewat ke me, wate mîna qîzê bikir kîjan serwaxt bûn, tevî xwe rûn hildan, wate pêşiya zava de çûn. Lê wade bê ya te derî wê bê dadandinê îdî wê dereng be. Îro ya te ez û tu tov kin. Îro ya te em vegerivin vegerin ber ve Xudan. Xudan îro dibaxşîne. Xudan îro dikare temiz ke te, tu paqij ke te dilê te û hazir ke hatina xwe de. Heta hatina Îsa de ez û tu hazir bin. Heta em rûsipî ber Xwedê bisekinin. Îro dilê me xarin vexarinê, xemê vê dinyayê ve girêdayî nîbin, nişkê ve ew roj ser me de bê, mîna dizê şevê. Lê îro lazim e em xem bikin, bona xilasbûna rihê xwe, her gav nava daha de hişyar bimînin, Xudan bigerin emrê xwe de, çimkî ew ji me her yekî ne dûr e xwişk û birayê min e şîrin. Xudan ji me ne dûr e, em îro dikarin wî bigerin, ew em dikarin wî bivînin emrê xwe de. Bona wira îro lazim e ez û to her gav hişyar bimînin, her gav bigerin, çimkî yê digere divîne, yê derî dixe ber wî vedibe, yê dixwaze distîne. Îro bira Xudan bihariyê de qewat ke, em dudilî nebin ser Xudan, em nava bihariyê de hê qewat bin, bêjin Xudan, tu rêberî me bike, tu qewat ke me Xudan. Hata van rojat em kêlekê xwe nevînin, em Îsa tenê te bivînin, Çimkî ew e şivanê qenc, ew e rêberî me. Xudan her gav tevî me ye. Xudan ev şixula xwe de dest pêl kirê emrê me de, nivî de nahêle xwişk û birayt min eşîrin. Lê tenê lazim e em tevî şixulê Xwedê nevin. Bêjin Xudan, em dixwazan te rihê te yê pîroz. Îro tu ew şixula te dest pêl kirê emrê me de, heta nê xilasiyê bivî. Gelek cara meriv çê dike bi merivayî, ser xaliyê çê dike gelo xwişk û birayê çîren, lê Xudan ew xirav dike û ra Xudan divê dixwaze ez û tu hîn bin, bêje Xudan tu pêşiya min ve here, tu îro her tiştî miyaser ke, pêş de bive herima te ez emrê Xwedê nasiyê de. Xwişk û birayt min e şîren, daha Xwedê bira ser me be, çimkî ew ji xulata Rihê Pîroz dikare bike, Xudan dikare emrê me de bike, wê de qencî heye, em nikarin. Em dikarin tenê ji xula Xudan xirav kin, em dikarin tevî hev kin, lê kengem cî dine Rihê Pîroz, Xudan her tişt dike emrê me de. Bona me qencî û em dikarin şa bin pesnê navê Xudan bidin. Bira daha Xwedê ser me be xwişk û birayê min eşîran. Bira Xudan qewatê bide me û rêberî me bike. Van roja de wate em her gav gumana xwe dayne ser Xudan. Em ê niha daha bikin bona xema. Em ê daha bikin bê Xudan. Îro Xudan her tiştî zane. Xudan zane xemê te, zane rabûn û rûştina te, zane riya te, zane îro sestbûna te û rahanî û qalibanî. Her tişt Xudan ve eyan e. Îro dikarî tu têkevî oda xwe xwe daha bike, Xudan bigere. Ev şixula Xudan dikare bike, tu kes nikare bike, tu bira nikare. Xwişk û birayt min, bira daha Xwedê ser me be, çimkî Îsa ji me her yekî ne dûr e. Ew dengê te dibê, Têkeve û daxa xwe daha bike bê Xudan. Ez dixwazim tu emrê me de eyan bî. Ez dixwazim heta tu dilê min de bijî. Ez dixwazim heta tu bê emrê min de. Ew ji xwe la heta Xudan dikare bike emrê be de tu kes nikare bike. Daha Xwedê bira ser me be, bira Xudan dilê me de bijî. Xudan bira emrê me de be xwişk û birayê min eşîre. Xudan kurê xwe şande dinê. Lê kiryata Xudan, Xwedê isa dinya hez kir. Kurê xwe yê tayê tenê berva da. Her kesê bihariya xwe wî bîne. Hinda nebe lê jîna wî heta hetayî hebe. Em cîkî man jî heta dixwînin awa lê kiriye. Em dixwînin iyana serê sisya xeberê sîşeşa awa lê kiriye. Iyana serê sisya xeberê sîşeşa. Bav kur hez dike û her tişt daye destê wî. Ew ê ku kur bahar dike jîna wî heta hetayê heye. Ew ê ku gura kur neke ew jînê nabîne lê xezaba Xadê li ser wî dimîne. Xwişk û birayê min e şîrin. Bira daha Xwedê ser me be. Vira bona bihariyê divêje. Her kesê ku bihariya xwe kurê Xadê tîne jîna wî heta hetayê heye. Lê vira awa lê kiriye ew ê ku gura kur neke ew jînê nabîne. Bira daha Xwedê ser me be. Heta em guhdariya Îsa bikin, kurê Xwedê bikin, dengê wî bibên û bêjin Xudan, tu werê emrê min de, tu werê dilê min de, tu emrê min de bijî, bira xwestina min nîbe emrê min de, lê bira xwestina te be, bira qirara te be emrê min de. Çimkî gele cara heta meriv pê xwestina xwe dijî, tê xapandinê û ij Qerara Xwedê nikare bîne serî qerara Xwedê, lê kengê meriv tevî xastina Xwedê qayil dibe, tevî qerara Xwedê qayil dibe, emrê xwe de divîne şabûna Xudan, divîna te Îsa tê emrê wî de, Xudan rêberî wî dike. Bona wira xwişk û birayê min eşîrin, meriv gele cara dixwaze bi cûrê xwe, bi xastina xwe, çawa wî re hêsa ye, lê Xudan zane çawa me bive, çimkî xastina Xudan bi emrê me de qencî, xaşî û kamilî ye. Tev xastina Xwedê qayl be, tevî qirara Xwedê qayl be, dixe me te re çetin be, lê xilazê jîna heta hetayê ye. Bona wira Xudan dixwaze te wê rêva jî derbas ke. Dibêje nevêje Xudan, ez ji vê cêrbandinê min aza ke, lê tu ji Xudan reca bike bê Xudan, tu qewatê bide min, vê rêva ez derbas bim, van cêrbandina va û tê şikiriya Xwedê bivînî, tê keremeta Xwedê bivînî, tê rûmeta Xwedê bivînî. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî Îsa kurê Xwedê bû. Ewî nava cefa de jî guhdarî hîn bû gelo xwişk û birayê çîren. Îro Xwedê min û te jî hîn dike, ez û tu jî guhdariyê hîn bin. Heta nava çetnaya de ez û tu guhdariya Xwedê bikin. Heta mala me îro hîmê me ser Îsa Mesîh be. Em mala xwe ser kêvir çêkin gelo xwişk û birayê çîren. Ney xwe nexapînin, ser xaliyê çênekin. Nebe em xebera Xwedê bibên û neqetînin û mala xwe ser xaliyê çêkin. Lê xilaziyê wê çetinayî hebe. Wê gelekî bona me ziyan be, lê îro ye ez û to bifikirin û. Û diha bikim bê Xudan, tu rema xwe bike min, tu qewat ke min Xudan, tu rêberî min bike Xudan, pê Rihê Pîroz û kengî meriv guhdariya Xwedê dike, şikiriya Xwedê divîne. Em ê niha diha bikin, em ê xemê xwe bîne ber Xudan. Bona neferê xwe, bona zarê xwe em ê diha bikin. Bona cimata Xwedê diha bikin. Van roja de jî heta Xudan qewatê bide, heta cimata xwe xay ke nava hezkirina xwe de gelo xwişk û birayê çîran, heta her tiştî de hetanê hatina Îsa Mesîh em amin bimînin, heta em rûsipî ber Îsa bisekinin. Amîn. Diha bikin. Şikir be navê te Reîsa, em besnê navê te didin Xudan. Em razî ne ji te bona rehma te, kerema te, bona hezkirina te Xudan, bira dahî te ser cimata te be Xudan. Tu rêberî bike van rojê xilasiyê de heşyar ke cimata xwe Xudan. Em geh hewcê te ne hata tu qewatê bidî me Xudan. Tu rêberî me bikî. Hata em dilê me de tu bî Îsa Xudan. Emrê me de hata tu bî Xudan. Bira emrê me de nek xastina me be, lê bira qirara te be emrê me de xastina te be. Çimkî xastina te bona Bona me ewa qencî ye Xudan, ewa kar e bona me, şikir be navê te Reîsa, heta te me hez kir pê hezkirina heta-hetayê Xudan, te emrê xwe danî bona me gunekara, bona wira tu rehma xwe me bike, tu van roja de hişyar ke me rihanî Xudan, tu dilê me ra xever de Xudan. Heta bi tiştê pûç, bi tiştê wedelû neyne xapandinê, cemeta te ney xapandinê Xudan, heta îro pê te dewletî be Xudan, Pê te bijî Xudan tevî te şa be ser vê dinê Xudan hata tê zûtir ekî bêj cemata xwe bivî Xudan rema xwe bike Xudan razîbûnê dine te hata te ji Îsa Xudan ji mirinê aza kiriye me hata em ditirsiyan Îsa Xudan kengê em bê te bûn Xudan kengê tu emrê me de li eyan nebibûyî şikir navê te re lê îro Xudanê min ê şîren tu emrê me de yî û çimkî jîna me heye Tu dilê kê de yî, Xudan jîna wî heye, şabûna wî heye Xudan, çimkî Îsa Xudan pê te meriv îro dikare şa be, çimkî Îsa tu ji miriya rabûyî roja sisiya milê Bavê rastê rûniştî, bona me lava nefçiyetiyê dikî, şikir be navê te re, ew cî te bona me ezmana hazir kiriye û tu zûtirekî bê cemata xwe ji vê dinê bivî, lê tu qewatê bide cemata xwe, van roja de hişyar ke Xudan, heta pê xemê dinyayê, heta dilê wan xwarin ve xwarinê ve girêdayî nîn be, min de girtî Xudan, tu me hişyar ke rema xwe me bike, hazir ke hatina xwe de, hazir ke cemata xwe, hezkirina te de bijîn, nava xeberê te de bijîn, heta hîmê wan, heta ser mala wan ser Hîn be ser te be çêkin Xudan, ser te bira bê çêkirinê, heta her tiştî na nava cêrbantinê de heta te yax kin û amin bimînin. Şikir be navê te re, bira navê te Xudan bimbarek û pîroz be, Bav û ku Rihê Pîroz. Halêlûya Amen. Bavê me esmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê emrê te be, çal asmîn hisayî ser erdê, nanê me yê rojê roj bi roj bide me, bibaxşîne deynê tu me çi em dibaxşîne deyndarê dixwe û me nebe cêrbandinê lê jê xirab xilas ke, çimkî padşatî xewat û rûmetiya te ye heta hetayê. Amîn.